Navê min Bahoz Serhed, navê malê Ersîn Çelîk, navê bavê me Esad, navê diya min Îran e. Û rêxistinê naskirinê zaroktî da nas dikin wisa berê de wisa em nav dan wisa malê jî wisa kêm zêde karê xebatê ciwana me meşand.